Ev îro 15 ro av dir kir nedane û berê jî hek didan hek didan rojê sê saeta didan sê saet ême sê saet hêra çi milyon bêtirî milyonek nefer li bajarê Hesekê heyî û av tune xelk avê dikirin buhayî û kesê ku sarî ca jî hekmê xelkê dikin sarî 6000 şeşa hefta didin. Hesebê yek ku damîrî wî dimîne. Xelk feqîr in. Ev ava ava bîra jî ji vexwarinêr jî nabe, şûşnêr jî nabe, ji gelek şûşnêr jî nabe. Ya şor e, ya te'l gelkî kilsî zêde wek ereb dibêjin xêr salih li şirb. Û em dixwazin em daxwazin ku xetê rêk bedîlî vê elok bibînin. Ji ber elok dişê dijmin de yî wê rokê bide û sedî nade. Û em dixwazin hêviya me ji jîhatê muxtas bi, ji Selîb el Ehmer bi, Hîlal el Ehmer bi, munezematê îgasî ê duwelî ku ku mev bên û karibin tiştekî ji me re bikin. Ku bîra bikolin va li nefaşa ciyê ava şêrîn gelkî xweş e, li hemê heyî. Hey ne weka nefaşa bes xweş e, li tilberek heyî karin yani gelek xetê bedîl kare jêr bibînin. Ev heşt meh Gerek deh xetê bedîl ana jêr dîtibana. Ava pişta min ketî ber min va min hîzam erebî girê dayî. Ji min geraştî galonkê emrê min 85 sal. Ez kim ne pîrê zor li min kir min rabû av anî îja pişta min ketî ber min li erdê vezeliyam. Perê min tune jî ez herim ser textor. Walla av bi nisbê ji avê re cefaf çêbûyî li velet. Cefaf çêbûyî heta ev bîrê dikolin jî ev bîrana giş zuha bûne. Yanî xelk gelkî aciz bûne. Wan bê av in. Em dirin malê nuqutek av li malê tune. Em em dirin bîdonê xwe ji vir dadigirin ji vir dadigirin û mala me xirab bûye. Em dirin cem cîran mîranê xwe feqîr e bîra wan deh deqa avê nahemilîne. Te nas kir. Wê mewazînê avê wê yanî beled wê wê menaxê vî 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 bajarî xera bûye nîhaîyen. Heta tebeqa avê jî wê xera bi. Sebeb çi giş bûne bîr û avê nayînin. Çima avê nayînin xeyo? Ka av tune yî, cefaf e, beled xerab bûye, em dirin cem cîranê xwe, dibê ex wela em da cîranê di rubik saet hatina bîra em tune yî. Va ana ka alê min bela bişîne ji Iraqê ez ê bîrekê bikolim, belkî ew jî av tê nemîn deh deqa. Av tune yî, cefaf e, va Furat va yî li vî alî kê yî, li aliyê Quble yî û Diclê li aliyê Şemal e. Çima nayînin yexî avê? Bajarê Hesekê mixabin ev zêdî 20 roj e av nehatiye û heta dema ku av tê jî nagê heme neşteciyên bajar. Yanî timî bê av dimîne lê hinkî sivik dibe karin sahrîca tînin sahrîc her bermîlek yay hezar wereqî dadigirin û em dibînin her av jî a mentiqakê bi şikilekî geh te'l tê geh şor tê geh em nizanin hinek ji wana eslen bê ji ku dadigirin yanî mumkin ji va min helê heta evê serfa sihî ji wa dadigirin min helê bîrê gibkêrî şûşnê nayên neve xwarinê ji wa dadigirin û digînin mala mecbûr dibin îstixdam dikin. Ez bêm belkî wê nexweşînên ne baş derkevin bi sedema vê mesela avê. Em dixwazin hêviya me ji îdara zatî bi munezemat bin karibin îdara zatî ew in vê muraqebe ser va sahrîcehe bi ji ku da digirin çiloyê bigê karibin ew di riya xwe re bînin munezemat bin sahrîca bînin mesdera vê avê em nas bikin bê ji ku yê. Yanî tu dibîne heya bi şînkayî ziwa bûye, bajar tev di ziwa bûye. Alem mecbûr dibin. Bîrê gihatin kolan di mentiqê de exlebê wana ava wana ji tişkî nabe. Yanî ne mesela te'lbûnê tenê ye. Xuyayê mewadin di nav de hene heta bi şûştinêr tu dibîne rengê çemento ê sîramîka tê guhartin. Îden me'at û mewadin kîmawî tê de hene ki Merova xwe wê tadê wê nexweşîna pir çêkin, mumkin nexweşiyê cildî jî çêkin. Fe em hêvîdar in ki yanî çareserîk bibê dîtin. Me bedelê na dibê xeta Feratê Şedadê derbas kiriye. Yanî teklîfayê gihandinayê vê dekê çilo yên zanim ev yek jê a Diclê dibê dûr e. Mesela bîrê gidkolin dibê te'l derdikevin. Yanî em nema zanin bîrin hene mintîqenî cem me mesela ava Amûdê a Qamişlê ava na bîrin bê kolan bî kemiyet karibin vê meselê çareser bikin yanî. Ema em bimînin li ber li bendî mesela elok û herro qut bikin ser me evaya ne çareserî divê em vê meselê ji bîra bikin. Em elok ji bîra bikin em bedîl jêr derxin di mintîqê de yanî.